Em daîma bi îdara Xwedê û pêxemberê Xweda xeber din. Xweda vî zimanî daye me. Îro roja zimanê kurdî li kurdî dera me beriye. Em zimanê ne ti keskî ê tirka, ê kurda, ê erebiya, ê zaza em ti zimanî înkar nakin. Xweda daye ev ziman. Însanê nezan bira xwe nefiroşe erzan. Xweda daye ev ziman. Ê ku bike înkariya ziman bike înkariya Xweda. Em razî ne, em memnûn in. Heta ba Xweda ji zimanê xwe her kes zimanê xwe razî ye, em jî zimanê xwe razî ne. Em zimanê xwe înkar nakin. Rebbil Alemînê mezin Qur'ana qedîm, dînê Îslamê qedîm bike, rojî li mêj û Qur'ana dilê ciwanê me da şîrîn bike, wan biparêze û zimanê wan ti care ti car devê wan de înkar neke, di nava welatê wan de înkar neke. Ê her kesê wisa bêje û wan pîroz bibînin, serkeftin be. Navê Diyadîn e, mamosteyê zimanê kurdî. Nûnerê saziya ziman ziman Wekî me heta niha bi hevxistina vê saziyê bû. Spasiya malavayiya ê ku me re pişt kir destek mala me da. Xelatê me dê ji îro pê de wê ders û dan be. Li gor rêziknama me tê her wekî di xebatê me di warê berekariyê de bêjim ji bo ku ez niha nikarim pir tişta bêjim. Ew ew e ku em ê dersê bidin. Ji ber hatina vê derê bêjim hêzên ewlehiyê û wesayîtên wan ê zirxî û astengkirina wan min hêvî nedikir ku ewqas Mere werin. Tevî vê astengiyê û ew ê ku xelk hatin pê kêfxweş bû. Vekirinka bi cî bû, xweş bû, cihê kêfxweş bû. Sena li xwarinê, sena li sazê hunerî ya me. Em spas dikim ji bo Û dayma jî xwe parastin kiriye li qarşî êrîşê hemû tiştan qarşî ziman jî êrîş hatine. Em divên ku em karibin vê saziyê xurt bikin a rast ev e. Her kes yek bi xwe re bîne têxe endam û têxe ji bo xatirê perwerda zimanê dayikê bîne wê çava em nîşan din mal ava be û ser çava re. Ser çava re Vekirina vebûna nûneriya me li me xelkê Farqînê tevî pîroz be. Me dest peyda kiriye. Kurmancî, Zazakî, sibê roja me Soranî jî dest pê bikin. Heval Kenan Gavar di ku keda mamoste Diyadîn ne ji wan biyer der amanet bû. Mala rêxistinê HDP'ê navçê dewletê tevayî ava. Mala hevalê dilxwaz ku me re mala teva ava. Ev ku bi hev rabin Ev ê Farqînê jî ava bibe û ev ê Bismilê jî ava bibe û em ê saziyê xwe ziman zêde kin. Êşa xwe ziman derman kin. Em îro ji bo ku ziman di nava civakê de dîsa zindî bibe û parastina ziman bê kirin. Wê Farqîn di demê nokê de çawa li ked û taba xwe xwedî derdiket, wê ji îro pê de ji nokê pirtir wê li rûmeta xwe û zimanê xwe û destkeftiyên xwe xwedî derdikeve.